Manya ew zaroka awareya Şingal e ku di bertengtirîn jiyana xwe de berev hîviyên xwe diçîtin. Ez ê Şingal bim, ez ê li medresê bûm, sefa sitiyê salan me vê dirê medrese nîne, ez nuha hatî me vê dirê medresê nîşa me din. Çi ji van zarokan nînin ku yek ji nasiyarên wan ji ber şerê DAIŞ nekevbît. Ew li gundekê dijîn ku hêşta di bê xwendingeh in. Ji bêmicaliya û medresê dî dest nakevin, me got yanî ji xwe re fêrî zimanê îngilîzî bibin baştir e ji betalî û yanî ji zarokan re gelekî qenc e. Ew gelek dirijdin li ser fêrbûnê, lewra rêkxiraweka Emrîkî hewl daye ku bûşaya wan zarokan û nebûna qutabxanê pir biket û çend xulekên zimanê îngilîzî bo vekirîne. There will be no school this year, there was no school last year. Ne li sala çûyî ne jî li ev sale li sê cê çi xwendingeh nebûn. Lewra me viya hindek çalakiyan di senterê xwe de bi van zarokan bikin. Ku me 12 mamosta ji Emrîka înayne ji bo fêrkirina zimanê Îngilîzî û muzîkê û hindek yariyan. Center so they can learn English and music and art and have some activities during the day that are constructive for them. Ew zarok li gundê Sêcê ser bi qeza Sêmêlê ve dijîn ku nêzîkî 1000 xêzanên awareyên Şingal tê dane û hêşta xwendingeh bo wana nehatiye vekirin. Renge beşekê zûrê ji van zaroka nezanin ka ew ji ber çi aware bûyîne û hatîne vêrê. Di hemî şera de zerermendêt here serekî zarok in. Çunke eger mezin êk car tûşî ziyana bibin, zarok du cara hem nihe hem jî paşerojê. Nasir Elî Rûdaw, Gundê Sêcê.